Li bajarê Kobanê şer û pevçûn dest pê kirine îro bi hewayên balafirên Hevpeymaniya Navdewletî li ser pêgehên DAIŞ, gol gor çalakvanên bajêr, balafir bombeyan avêtin der dora kolana 48an û di encam de agir û doman bilind bû, lê tu ziyanên din nehatin zanîn. Her wiha şerên tund derketin li başûrî Kobanê û li ser rêya Tirmîk. Got encam de hejmarek ji çekdarên rêxistina DAIŞê hatin kuştin. Lê û li gor zanyariyan ku nêzîkî şeş şervanên PYD jî birîndar bûne. Ji aliyekî din navenda bajêr ji aliyê DAIŞê hat armanckirin û çend mûşekên hawnê avêtin got encam de gelek avahî wêran bûn. Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê jî bersiva topbarana DAIŞê dan û çeperên wan li gundên Elbellor, Mînas, Mezraet Ebrûş li Rojavayê Kobanê topbaran kirin. Koçberên Kobanê yên li ser sînor û devera qedexekirî mayîn her diçê rewşa wan bero xirabiyê diçê. Gota niha tu aliyek xwe nedaye ber wan û tu alîkariyên pêwîst hîn negihandine wan. Bo programa ARK, Bahar Emîn Derwîş.